Operasyon Şervanin Odeya Gazaba Ferate ya bu kontrol kırına bajare tabkaye u bendava Ferate bi pevçunen dijwar berdawam dike. Çekdarin rexsina Daşe godina va bajer da asemane jişeve din boş kandina dorpe çahezin Suriya Demokratik jisar xwe erişen dijwar pek anine. Çekdaran jiboş kandina dorpe çal ser bajere eriş birin sergunde ait kebir li başuri tabkaye u de encama bersiva şervanan de pevçunen giran kavumin u lugori agahiyan pen çekdaren Daşe xostin bikevin nava gund u xob sivilan de bitaqinin li şervanen hezin Suriya Demokratik au yek tek birin u her pen çekdar kuştin. De haman demê de li Bakurê Rojavayê bajarê Tabqayê li herêma di navbera cezîrê û bajêr de çekdarên Daişê bi çekên giran êrişî çeperên şervanên hêzên Sûriya Demokratîk kirin û ji ber wan êrişên çekdaran û ji ber zêdebûna êrişên xwekuj şervanên hêzên Sûriya Demokratîk neçarman paş de vekişin. Di pevçûnan de şeş şervanên hêzên Sûriya Demokratîk birîndar bûn, ji wan du şervan birînên wan گران بون. اولگوری زانیاریان بهتری بیست چکدارین داعشه دا آواهیه که دا آسه ما بون و او آواهیه دا ناوه باجر دا جا آلیه فرو که این هف پیمانی آناو نتوی و حتی توب باران کرن و دا انجام دا تواهیه چکدارین داعشه گو آسه ما بون حتن کشتن.